Yanî çi hukm kiribûn? Ev muşrik çi hukmekî dikin? Keça qîma xwe pê nayînin. Dibê keçê Xwedê ne melaîketa dikine keçê Xwedê û kura jî dibê ji me re ne. Dibê bila ême kur bin û keç jî ji Xwedê re ne. Yanî ji xwe ji Xuda re zaro nînin. Lem yelid we lem yuled. Xwe Teala ji dê bavekî newelidiya. Lem yelid zaro newelidandina we lem yuled ew jî ji dê bavekî nehatiye welidandin. Xwe Teala yek e, Allahu ehed. Xweda Teala yekî bi tenê ye. Mesela exlaqekî dî dewra cehaletê. Wexta ku jin û mêrek her tim Xwe Teala keça bidê wana, Kurik ji wan re çênebin, dike sûcê jina xwe. Dike sûcê jinê. Dibê ma dibê ku vê neqlê jî tu keç bênê dibê ez ê te berdim êdî. Ya ma qey di destê dayikê de ya, qey di destê jina te de ya ku zaroka xwe keç çêke yan kur çêke. Ev ne xwarina di mutfaqê de ya ku vê xwarinê li gorî dilê te şor çêkê, kelê çêkê, bikelênê, nekelênê a xwarineka ku bê wela çima yaxa wê zehfa xoya wê kêm e zêde ya, zehf kelayê hindik kelayê xweş çêbû xweş çênebûya. Ev ne xwarina ku li mutfaqê ji xwe re çêkê. Yanî ti eleqa kur bê û keç bê ne bav karî mudaxele bikê ne dê karî mudaxele bikê. Xwe Teala bê çi xwest ew a. Wekî dî rola kurikbûnê û keçikbûnê ne destê dê dê ne destê jinikê dê ya. Tovê zilam heger tovê kuriktiyê bigihê hêka dayikê ew ê kur çêbê, heger tovê keçiktiyê bigihê hêka dayikê wê keç çêbibê. Yanî tiştekî destê jinikê de nîne yanî. Yanî tiştek destê jinê de nîne û destê mêr de jî nîne. Mêr nizanê wê ka ji wî tovê wî wê tovê a kurik wê herê bigihê hêka malzaroka dê de an wê tovê keçiktiyê bigihê dîsa ew jî nizanê. Bêyî dibê Xwe Teala kîjan gihande wê hêkê wê ew çêbibê. Dibê ku her du bigihine wê hêkê, kurik û keçik bercê wî çêbin, kurikek jî û keçikek jî. Dibê ku her du kurik bin, her du keçik bin. Yan keçik tenê be ya kurik tenê be. Dê dibê Xwedê çilo xwest bê wilo çêbe yanî. Yanî bila ti sûcekî pîrekê tê de nîna ku keçik çêbibê ya kurik çêbibê. Naxwe evan kafira hukmekî pîs dikirin ku çi bû? Tişta ku wa qîma xwe pê netanî didane Xuda û ya dinê ji xwe re dineqandin ya kur. Ê ma niha jî êdî ev ya mînakek e. Êdî tiştê weke wê êdî tiştine dinê jî çêdibin. Mesela muşrikê niha êdî belkî Meseleke din de, tişta ku ew qîma xwe pê nayênin ji Xuda re qebûl dikin lê ji xwe re qebûl nakin. Weke çi? Mesela niha yek werê dewletekê de, ev dewletê dinyayê, her dewleteke dinyayê belkî 200 300 heb dewletê dinyayê hene. Ana qîma kîjan serok û mezinê wê dewletê, ordiya wê dewletê, esker û polîsê wê dewletê, Serok û mezin û sultan û padîşah û û giregirê wê dewletê hinek dixwazin ku miletê wan li ber wan rabe. Kîjan serokê dinyayê dixwaze ku emr û fermanê wî qebûl neke û anayasaya wî û qanûna wî qebûl neke û hinek li ber qanûna wî rabin? Kes qebûl dike? Kîjan serokê dinyayê vê qebûl dike? Ti kes qebûl nake. Gava hinek milet Serî li ber wê qanûnê dewletê rakin, serî li ber wî mezinê dewletê, wî serokê dewletê rakin, tê qîma dewletê nayê. Dewlet ew giregir û pêşîvanê dewletê, serokê dewletê dibê me anayasake çêkiriya. Ewan zilamê meclisê, ew beqan û milet wekîlî û welhasil serok û giregirê pêşîvanê dewletê dibê me anayasake çêkiriya. Me qerar da, me got bila ev tişt serbest be ya tiştek yasax be. Wexta ku yek rabe û bê ez ê wê anayasayê betal kim, ez ê anayasakê çêkim, tey nayê hesabê wan, qîma wan nayê. Wê pê re şer bikin, wê bê tu teror î, wê bê tu xayîn î, ne wilo? Ha, me de vî tiştî ji xwe re qebûl nakin. Qîma wan nayê ku hinek li ber wan rabin. Qîma wan nayê ku hinek li ber îqtîdara wan rabin. Qîma wan nayê ku hinek dewrimê li wan bikin. Ne wilo? Qîma wan nayê ku hinek darbeyê li wan bikin. bikin. Ana di dewletê dinyayê de di hemûa de darba ne sûcê giran a. Got qismek milet li ber wê îqtîdarê, li ber wê rejîmê, li ber wê sîstemê, li ber wê anayasayê, li ber rabê serî ber hildê bê ez ê dewrimê bikim, ez ê darbê bikim, ez ê vê îqtîdarê bidime erdê, ez ê îqtîdar, ez ê xwe bikime îqtîdarê. Tê qîmeyê nayê ne wilo. Ya vî tiştê ku hûn ji xwe re qebûl nakin, eynî vî tiştî hûn li hember Xuda hûn dikin. Bê çilo hûn vî tiştî ji xwe re naxwazin? Qîma we pê nayê. Wexta ku yek serî li ber we hildê, îqtîdara we, sîstema we, anayasaya we qebûl neke, hûn ê pê re şer bikin. Hûn vî heqî nadinê de ku li ber we rabê. Lê hûn bê de ka em ê li ser erda Xuda, em ê qanûnê Xwedê red û înkar bikin, em vê şerîetê qebûl nakin û em ê qanûnekê çêkin. Ê heva te jî te serî li ber Xwedê rakir. Bê çawa wextê ku tu qanûnekê çêkî û yek werê li ber qanûna te rabê, tu qebûl nakî, tu qîma xwe nayênê, lê tu dibê ez ê li ser erda Xwedê ez jî ez ê qanûnekê çêkim û qanûna Xwedê rakim. Ê heva te jî te te li ber Xwedê te qanûn çêkir, te jî te li ber îqtîdara Xweda te serî rakir, te jî te anayasaya Xwedê te qebûl nekir, te red û înkar kir û te darba û dewrim te li Quranê kir. Ê tu jî eynî wî tiştî. Tişta ku tu qîma xwe pê nayênê tu li Xwedê dikî. Ema em ne hukmekî pîs a. Weke muşrikê Mekkeyê keç qîma xwe bi keçan netanîn ew didane Xwedê û digot kur bila ji me re bin. Ya û tişta ku tu qîma xwe pê nayênê ji xwe re tu çima wî tiştî tu didê Xwedê? Tişta ku tu qîma xwe pê nayênê ku hinek li ber te rabin. Bê ez ordiya te qebûl nakim, ez serokatiya te, mezinatiya te qebûl nakim, ez anayasaya te qebûl nakim, ez meclisa te qebûl nakim, ez beyreqa te qebûl nakim. Tu vî heqî didiyê de? Na. Tu qîma xwe tênê ku li ber te rabê? Na. Ê tu çima naxwe li ser erda Xuda? Tu jî tu derbê li Xwedê dikê. Tu derbê li kîtaba Xwedê, li dînê Xwedê tu dikê. Tu çima li hember qanûna Xwedê tu anayasake din çêdikê? Ana di nava dewletê de dewlet Çêdibe, yanî dewletek heye di nava wê dewletê de dewleteke din. Niha dewletek di îqtîdarê de be, dewleteke din bê ew jî ez ê dewletekê di nava dewletê de dewletek. Çênabe ne wilo. Ev dewleta ewil ku heye qîma xwe nayêne ku dewleteke eşît, paralel, paralel dewlet qebûl nake ne wilo. Hemkûf, beremberê hev. Yanî di nava dewletê de dewletek. Tu qebûl nake no, tu dewlet qebûl nake. Haydî Xwedê Teala jî di erda xwe de, di dinyaya xwe de, di kaînata xwe de li hember qanûna xwe qanûneke din qebûl nake. Li hember şerîeta xwe şerîeteke din qebûl nake. Li hember îlahtiya xwe îlahekî din qebûl nake. Dibê îlah ez im. La îlahe îlla ena fe'budûnî. Xwe Teala dibê ti îlahê we nînin ji min pê ve. Dibê îbade ji min tenê re bikin. Ê de êdî dewletê dinyayê niha çi dikin? Li hember qanûna Xwedê qanûnekê çêdikin. Dibe demokrasî, dibe laîqliq, dibe komunîzm, dibe sosyalîzm û her yekî qanûnekê çêdikin. Yaw çima wextê ku ez werim me dewleta te de ez qanûnekê çêkim tu qebûl nakî, lê tu çima li ser erda Xwedê tu li ber vê qanûnê li hemberê wê ziddê wê tu qanûnekê çêdikî. Helalê vê Quranê tişta ku Îslamê helal kirine tu heram dikî û tişta ku Xwedê heram kirine tu helal û serbest dikî. Tu çima wilo dikî? Ne wilo? Ana trafîq polîsî. Trafîq. Trafîq memûrî. Trafîq polîsî. Radarê didênê vê cadê. Cada Kerboran û Midyatê. Radarê didênê. Û dibê xiza wê, sur'eta wê ji notî gere derbas nebê. Gava tu ji notî derbas bikê ez ê te ceza bikim. Min quralek danî wê dirê. Wexta ku ez herim wê lewha notî ez rakim bikime 120. Û li wê dê gotiye radar ez radarê rakim wê ew trafîk polîsî wê qebûl bike yan na? Qebûl nake. Ez bêjim heyr xiza wê sur'et 120, 140 û trafîk polîsî beriya min gotibû not. Ez wê notê rakim ez bikime 120. Wê qebûl nake, trafîk polîsî ji min re qebûl nake ne wilo? Yan jî gotibû not ez wê notê rakim ez bikime 50. Ez çilî dî bên me xwarê. Dîsa trafîq polîsî ji min qebûl nake. Ne wilo? Ha mezina. Tişta ku wî serbest kiribû heta notî serbest kiribû ez bê na wela qîma min nayê bila ne not bê bila 60 bê bila 50 bê. Ez çilî dî jê bên me xwarê. Yan jî tişta ku yasax kiribû ser notî ra Ser notî ra sad, 120, 140 yasax a. Ez bê na na serbest a. Ez lewhekê deynim ez bê serbest. Xiza vê cada Kerboran û Midyatê 120, 140. Qîma trafîq polîsî wê ji min re were? Na, trafîq polîsî yê were bi qirka min girê yê min kê hepsê de ne wilo yê min ceza bikê. Haa.